بردفکه وزارت برەڤانی ئەمریکا دەبێژێت تەفگەر بە هێزên ئەمریکیین لە سووریە نەهاتیەکردن و هینا ئەو هێزە دەبنگەهێن سەرەکەدەنە. وزارت برەڤانی ئەمریکا vekşana hêzan li gorî ku jê re hatiye plankirin encam dide. Komandozê Sean Robertson berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku Amerîka li zêde vekşana hêzên xwe li Sûriyê nake û plan ji bo vekşana hêzên Amerîkî li gorî guhartinên li ser erdê û gotobêjiyan li gel hevpeymanên Amerîka hatiye darêştin û Amerîka pabend e bûyê planê ve. Eroha komandozê Sean Robertson got ku hêzên Amerîkî dest bi amadekariyên vekşanê ji Sûriyê kirine. Ew jî bê ku demê vekşanê destnîşan bike û tekez kir ku Amerîka wê berdewam be di pêşkêşkirina piştevaniyê de ji bo hevpeymaniya navdewletî li Sûriyê. Berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka dibêje ku çendê rêkarên lojîstiyên piştevanîkirina vekşanê hatine kirin û heta wekenha tu belavbûneke nû bi hêzên Amerîkî nehatiye kirin û Amerîka wê li gel hevpeymanên xwe di şerê dijî Daişê de berdewam be ta ku rêxistina terorîstiya Daişê were ji nav birin. Berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka tekez kir ku erkê hêzên Amerîkî û hevpeymaniya navdewletî li Sûriyê nehatiye guhertin û ew erkên ku pê hatine parastin wê cibicî bibin. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagonê beriyan ragihandibû ku hejmarek hêzên Amerîkiyên nû berevê Sûriya birêketin heta ku alîkariyê di proseya vekşana hêzên Amerîkî de pêşkêş bikin û prose bê selametî were encam dan. Eroha Pentagona Amerîkî got jî ku keştên cengiyên Amerîkî arastî Sûriyê hatine kirin ta ku beşdariyê di proseya vekşanê de bikin.